Silav, roj baş, êvar baş ji her kesî re hêvîdarim hûn baş in. Em di nava rojevekî gelekî germ de ne. Heval ez pêşî biceribînim, dengê min baş tê we ji ber ku mîkrofona min doh xirabe bû, me hinek çareser kiriye. Eger hûn ji min re bêjin erê gelek baş e. Ez bawer dikim tona dengê min niha xweş tê we. Ez jî wisa dibînim, ez niha binêrim. Îro em ê behsa axaftinên dewlet baxçelî bikin. Dîsa xwedî li sozê xwe derket û tiştek ku dixwaze bike bi îsrar dibêje ez ê pêk bînim. Ahmed Türk bersiv daye ka em binêrin Ahmed Türk çi dibêje awdîo ez biceribînim. Vê derê deng baş xuya dike hevano deng temam e. Temam. Niha tiştî ku me doh behs kirin siyaseta Kurd çawa ku dosya AKP MHP girtiye qat kiriye daniye koşeyekî êdî pêra pir zêde eleqedar nabe. Ew li aliyekî yani em bi qasî ku dişopînin rewş ev e. Îjar Xerîbo Farqîn bi xêr hatî. Serhat ev çawa tê xwendin Kardux tamam. Kardux Kurdî bi xêr hatî. Çiya Agirî merheba ji te re. Wekî din Kemal Beştaş tu jî bi xêr hatî. İlk Bakış TV Serhat Arhat merheba ji te re. Erê eger em komîser hev bibin wekî din kîjan heval vê derê? Hemî heval vê derê ne? Baş e. Ragnar Kurdî heye, Esmer Sancar heye. Hayat li vê derê ye. Hayat merheba ji te re. Gelek spas. Weşan xweş ji bo me hemiya. Em midî bûne ê hev Tahîr jî li vê derê Tahîr Bugur. Bi vîya we Abdul-Anwar jî Herş Ahmed li vê derê ye. Eşîret heftê û du Harkul Süleyman Duman Rese heştê û neh Silav ji te re mamoste ji Hamburgê tu tevlî me dibî. War li vê derê ye silav ji te re jî gelek spas ji bo hebûna we. Hevanno Dem Partî civîna koma partiya xwe li Mêrdînê çêkir. Em diçin wê derê. Îro rojeva me germ e. Tabî ya muhîm mesele haya we ji meselê heye lê mirov bikaribe hinekî şîrove bike ka rayedarên dewleta Tirkiye çi difikirin AKP MHP ketiye nava kîjan zehmetiyan ama daxuyaniya Tayyip Erdoğan hinek balkêş nebû gelo li gorî we jî. Dibêje hefteya pêş me rojevekî cuda wê derkeve holê. Hefteya pêşiya me em ê behsa mijarekî din bikin dibêje Tayyip Erdoğan. Gelo çi ye? Mijara ku Tayyip Erdoğan dixwaze derxe pêş rojeva Tirkiye temamî biguherîne çi ye? Gelo dibe ku agahiyekî ji İmraliyê bîne, gelo dibe ku di derheqê İmraliyê de Rêzdar Öcalan de hengavên nû bavêjin weke sürprîz bixin rojeva milletê Kurd. Herkes li gorî xwe dilîze. Kişik dilîzin. Ama li derdora AKP MHP gelek însanê pispor niha hene. Kişika ku ew dilîzin, hemleyê ku ew dikin pêş te eyar kirine. Êdî CHP li gorî wî dimeşe ama Dem Partî ji ber ku li ser xeta sêyemî ne hinek rihet e. Li aliyê xwe hinek rihet e. Mirov li ser xeta sêyemî be mirov li gorî siyaseta wan tev nagere. Mirov nabe boçika wan, mirov bi xwe rojeva xwe diyar dike, ew li pê mirovan tên. Dem Partî niha di vê siyasetê de îsrar dike weke hemî perçeyên din ên Kurdistanê. Rojîn Aryan tu jî bi xêr hatî, merheba ji te re. Wekî din kîl vê derê, herkes vê derê. Aram 21 jî heye, temam e. Kes ji me nekême. Herkes lêre ye. Soranî dibêjin lêre ye.
Herkes amade. Hevando. Nobeta demokrasi do roja duyemîn de devam dike. Bixasî ku xuya dike milletê Kurd dev ji ewa xeber nade têkoşîna xwe. Dixwaze bi îsrar van her sî şaredariyên xwe yên desteserkirî bi dest bixe. Tevê Colemêrgê 4 şaredarî ev gelekî giring in. Yani milletê Kurd şaredariyê xwe bi dest xist, bi dest xist, bi dest nexist wext wenda dikin. Mesele ne tenê şaredariye. Yani şaredariyekî di destê Kurdan da be, xizmetê kêm da be, zêde da be, mesele ne ew e. Mesele di têkoşînê de mirov çiqas bi ser dikeve. Te îro wextê her sî şaredariyê xwe ji dest da te mücadele nekir, tu li ser piya nemayî, sibê du spê hemî şaredariyên te bi dest dixe. Mesele ne tenê şaredariye jî îja tê berê xwe de rûmeta te, onûra te, her tiştê te ji te digire. Ama te li ber xwe da êdî şûm ve gav davêje. Tu bi dijminê xwe, bi raqîbê xwe şûm ve gav didî avêtin. Têkoşîn ji ber vê yekî mühîm e. Bi destxistina her sî şaredariyan ji ber vê yekî mühîm e. Yani tu xwedî li xwe derdikevî, xwedî li îrada xwe derdikevî. Wextê ku hatin hevserokên te ji nava te girtin birin, te dengê xwe dernexist, te serî te wand û te deng yani bêdengiya xwe te bi şiklekî erê kir girtina wan. Ama qet nebe şaredariyê xwe nede. İja wisa hesas e mesele te roja ewil serî ranekir, roja ewil tu bêdeng may êdî kevî nava meseleyê, mesele êdî rojev diguhere mirov ji bîr dike. Anha tam dema wî ye ku tu her sî şaredariyên xwe bi dest bixî. İja nobeta demokrasiyê jê re dibêjin, hevalên me yên Dem Partiyê niha li ser piyan e. Li Amerîkayê hilbijartin hene, hilbijartin bi dawî bûn nebûn tam nizanim ama hilbijartin pêk hatin. Tabî saeta Amerîka cuda ye ya me jî cuda ye. Di hilbijartina serokatiya Amerîkayê de namzeta Partiya Demokrat Kamala Harris, namzetê Partiya Komarger Donald Trump ew cumhuriyetçi ye, ew ê li ber xwe bidin di qayişê de ne li hemberî hev. Çav dirêye ku serokê nû yê Amerîkayê yan jî seroka nû yê Amerîkayê roja çarşemiyê diyar bibe. Sibê zehmet e. Sibê ne çarşemî. Erê sibê. Zaman zûd bihare. Li İranê hevalên hêja dibê girtiyên Kurd yên li İranê tu car nejbîr kirin, çiqas ji destê we tê di medya sosyal de navê wan parve bikin, derbixin pêş. Yek ji wan Pexşan Ezîzî ye. Beriyan ha me ji wara behs kiribû, cezayê îdamê lê hatiye birîn. Dosya wê niha çûye ber dadgeha bilind ka eger encam nehatibe di çav li rêyê ku dosya wî ya betal bibe ya jî were erêkirin. Eger dosyaya Pexşan Ezîzî were erêkirin, mixabin êdî rojên îdamkirinê têne jmartin, têne eyarkirin. Eger dosya wî were paşxistin yan jî betalkirin, tevê manê ku ji nûva tê mehkemê kirin. Ev divê mirov tim bixe rojevê di çapemeniyê de, di medya sosyal de tim derxe pêş. Li gorî nûçeya Ajansa Nûçeyan Herana, dosyaya Rojnamevana Kurd Pexşan Ezîzî şandina dadgeha bilind ya İranê. Tabî hêvî ew e cezayê îdamê ku lê hatiye birîn were betal kirin, lê heta niha jî kes nizane helbesta dadgeha bilind wê çawa be. Pexşan Ezîzî 120 rojin nikare ne bi malbata xwe re ne jî bi awqatê xwe parêzerê xwe re hevdîtin pêk bîne. Ew ji bajarê Mohabadê ye, ji rojdatê Kurdistanê ye, roja 31 tîrmeha îsal. Yani beriya 4 mehan hatibû mehkemekirin dadgeha Tehranê cezayê darvekirinê lê birî bû. Ew ne kesa yekem e û ne jî dibe ya duyem li İranê Kurdan darve dike. Ev rejîma li İranê ya ku îdamê pêktîne di demekî kin de bahata hilweşandin em ê jî xilas bana. Milletê Kurd pir dikişîne. Tüpraş yek ji saziyên herî mezin nebêjim, heta saziye herî mezin ya petrolê ye, barzûngehe, rafînerî, li wê derê petrol tê rafînekirin, tê pakkirin. İja li wê derê de teqînekî pêk hatiye, teqîn qasî ku tê behskirin gelekî bi tesîr bûye, li navçeyên derdorê jî hatiye hîskirin. Lê rayedarên dewleta Tirkiye inkar dikin, dibêjin ku teqîn ji ber tatbîqatekî hatiye kirin. Yani tatbîqat ama çi tatbîqat e ew xwasa bihêz dibe teqîn.
İjar rewş bi vî şekliye li Êlihê me gotibû berxwedan nesekiniye dewam dike. Emana biçin Batmanê hevano. Em biçin Batmanê. Li vê derê jî heval peyam dişînin bi rêyên cuda. Lêdî ez ji ber meseleyekî teknîkî ve ez bersiv nadimê. Eger ji ber Metin Afat, eger ji ber meselekî teknîkî ve serçava ji me re bêje, eger meseleyekî teknîkî nebe, pirsê xwe hûn ji vê derê bikin, di dawiya bernameyê de ez pirsê we dibînim û bersiv didim pir bi kêfxweşî. Hatta merû dikare rojekî temamî li ser pirs û bersivan bernameyekî amade bike, hûn çi dibêjin? Yani ez dibêjim qey wê baş be, di navbera me de diyalog çêdibe. Rojekî em qet behsa meseleyên yani mijarên siyasî elbet lê nûçe em pêşkêş nekin, tenê pirsên ku ji min hatine kirin yan pirsê ku hûn wê rojê bikin, vê derê em dikarin nîqaş bikin nava xwe de. Ka dîsa jî ez evekî ji we re bişînim. Ka çawa dibe? Ez lînka bernamê ji we re bişînim hevano. Hevalên ku bixwazin tevlî bin, bila qet nebe li vê derê amade be. Baş e min ji we re lînk şantiye di binê peyaman de ye. Hevalên bixwazin pir bi kêfxweşî dikarim wan bikim mîvan, em bidomînin. Kîl vê derê wekî din. Navê kîlber çavê min ket? Temam e. Hakîm Şermet jî hatiye, Abdurrahman Hesan vê derê ye, Memod bêje, Hanimî Bîlen jî, Hejar Sido, gelek heval li vê derê ne. Pir baş e, hûn tev bi xêr hatin. Pir kêfxweşî me dibînim. Li Êlihê berxwedan qet nesekinî hevano. Li Êlihê ciwanan li hember desteserkirina şaredariyê Mêrdîn, Êlihê û Xelfetiyê tevahiya şevê li taxên cuda protestoyên xwe domandin. Ciwanan li taxên karşıyaka, filan taxê li hember polîsên dewleta Tirkiye li ber xwe dan, li hember êrişan, polîsan bi gaza, îsot û virda wê de û bi jopan êrişê ser ciwanan kirin. Ama heta niha jî xwe parastine. Pêncî û sê baroyên Tirkiyeyên Bakurê Kurdistanê ragihandin ku tu bingeha destûrî ya danîna qeyyûman tune ye. Wezareta Karê Navxwe ya Tirkiye biryara Wezaretê şaş e. Ev jî weke nûçe ye. Çi dibêjin baroyên Stenbolê, Enqerê, İzmîrê ew jî di nava wan baroyan de ne. Gelekî mühîm e. Milletê Kurd piştgirî digire ji baroya Enqerê, İzmîrê, Stenbolê. Her pêncî û sê baroyan ji Wezareta Karê Navxwe ya Tirkiye xwestin ku biryara qeyyûman demil dest betal bike, şaredariyên ku ji kar hatine dûrxistin vegerinin ser karê xwe. Di daxuyaniya her pêncî û sê baroyan de wiha hat têgotin, danîna qeyyûman li dijî destûra bingehîne, li dijî mafê hilbijartin û hilbijartinê ye, pêwîstiya civaka demokratîk li dijî pêwîstiyên, îhtiyaciyên civaka demokratîk e. Bi destwerdana bêsînor gihîştî astiyekî girantir, bingeha destûrî ya danîna qeyyûman ji aliyê Wezareta Karê Navxweyî ve tune ye. Yani tu heqê wezaretê tune ye, qeyyûman dayne ser şaredariyan. Qanûnê de tune, vana berûva jî qanûnî tev digerin. Divê xelek ku 2016 ya li yasaya şaredariyan hatiye zêdekirin, bê betalkirin, müdaxeleyê wateya hilbijartin û hilbijartinê neyê kirin. Ya İmamoğlu gelo çû Kurdistanê tam duh beyan kiribû ku ew ê biçe Bakurê Kurdistanê ji ber ku xwestiye hevserokên Dem Partiyê bibîne. Hevalên Dem Partî jî jê re gotine em ne li Tirkiye ne, em diçin Bakurê Kurdistanê, eger tu bixwazî şaredarê hevserokê me bibînî, keremke were Bakurê Kurdistanê jî gotiye başî ez têm. Ama çû neçû ya rastî min tam agahî negirt. Eger agahiya we hebe hûn ji me re bêjin. İmamoğlu ya çûna endamên CHP mühîm e. Bila biçin, bila mirov piştgirî bide hev. Felsefeyekî min heye ez pê rame
مروف هجمرا دوستی خو زیده بکه هجمرا دجمنی خو کم بکه از عالی کرم ما همینک بحثا باخچلی بکن باخچلی دجمنکی سوندخاری یه ملت کرده herkes hemfikre serviyeki naha derketiye ser sahneye siyaseti li xwe dixwaze hem tiştan biceribîne yani dixwaze Kurdan bixapîne wekî din çare tune ye çünkü di nava gotinê wî de Kurd Tirkin bir ji Tirkan hatine gotina Tirk divê nasnameya serdest e ku Kurd jî di nav dane Pirsgirêka Kurd tune doza Kurd tune doza Kurdistanê tune tu problemekî Kurdan tune ye tenê hêzên derve û hin rêxistinên ku dixwazin Tirkiye perçe bikin ketine binê Kurdan û hişî wan tevlî hev dikin fesadî dikin Kurdan radikin serpiya û dibê tiştekî wisa tune ye tenê fesadî heye ji derve ve fitne fesadî heye wekî din di nava Kurdan da dibê problemê me tune ye birayê me ne em ji xwe re bi hev re xweş xweş dijîn qayûm tune ye zimanê Kurdî tune ye çi xweş heyetekî toz pembe çêdike û dibêje ev rêxistinên cudakar yan jî cihêxwaz dixwazin perwerdeya zimanê Kurdî bidin destpêkirin divê ev daxwaza welatên Ewropayê dixwazin nava Tirkiye tevlî hev bikin yani heqê Kurda tune ye û yan jî pêdiviya Kurda pê tune ye zimanê Kurdî Dewlet Bahçelî camêr tiştê ecêb dibêje niha em axaftina Dewlet Bahçelî bixwînin ji wara bê şîrovê paşê jî bersiva Ahmed Türk heye ji ber vê yekê min got niha diyaloga di navbera Dewlet Bahçelî û Ahmed Türk de dest pê kiriye ji ber ku Dewlet Bahçelî de axaftina xwe de pesnê Ahmed Türk da weke şexsiyetekî bi rûmet pênasê kir giringî dide gotinê wî Ahmed Türk jî bersiva wî da şîret li Dewlet Bahçelî kir siyaset çawa mümkün e çêbe diyalog çawa mümkün e çêbe erf û adetê dünyayê çi ne hinek jê re îzah kir em pêşî axaftina dostê xwe Dewlet Bahçelî axaftina Dewlet Bahçelî em jora pêşkeş bikin yan jî êdî bêjin Yoldaş Bahçelî Heval Bahçelî êdî hûn zanin camêr dibê ez ser soza xwe me Abdullah Öcalan dibê dikare were meclîsê biaxive heta dibêje tu firqiya İmralî û meclîsê tune ye ew derdorên ku dibêjin Abdullah Öcalan nikare were meclîsê biaxive ji wan re dibêje İmralî jî axa Tirkiye ye meclîs jî axa Tirkiye ye serweriya Tirkiye li her du devre aynî ye çima li İmralî be çima neyê meclîsê çi firqa wî heye heta dibêje siya Abdullah Öcalan li meclîsê ye pêncî û heft wekîlên Dem Partî hene ew hemî siya Öcalan'an çima siya wî li meclîsê be çima bixwe meclîsê ciyê heqîqat lê çima siya wî hebe li wê derê tiştî wisa jî dibêje Dewlet Bahçelî dubare bang li Abdullah Öcalan kir got ez li ser soza xwe me bila li Parlamentoya Tirkiye biaxive bibêje wî PKK tasfiye kiriye Dewlet Bahçelî di civîna îroya partiya xwe de dî sebasa mijarê kir Bahçelî çi got ez di teklîfa xwe de îsrar dikim ji bo mayîna dewletê yani ji bo dewlet li ser piya bimîne ji bo refaha gel pêdivî bi hemleyên durust hembêzkar heye divê em biratiya xwe ya hezar salî qewî bikin biparêzin deynê stûyê me ye ku em Tirkiye di navbera bahozên herêmî û cîhanê de ji bahozan biparêzin hembêzkirina Kurdan heqîqet e tekoşîna bi terorê re bingeh e dibêje tu fesad tu mîhraq nikarin bikevin navbera me û birayê me yên Kurd Bahçelî de axaftina xwe de bang li Dem Partî jî kir got divê Dem Partî sekna xwe zelal bike ka ew ê mesafeyê bixe navbera xwe û terorê yan na li Tirkiye pirsgirêka Kurdan tune ye nasnama Kurd Tirk e nasnama serdest jî Tirk e herkes Tirk e
Devlet Bahçeli dubare got li Tirkiye pirsgirêka Kurd tune ye. MHP desturê nade yên ku birayê me yên Kurd wekî pirsgirêk dibînin. Ma heta niha heqê tu birayê me yê Kurd hatiye xwarin? Na, tobe be. Heqê Kurdan tê xwarin. Kurd heqê xwe didin xwarin. Bijî biratiya me, bijî gelê me dibêje Devlet Bahçeli, bila dewleta me sax be, Wezareta Karê Navxweyiya Tirkiye doh û zanin li Mêrdîn Elî Xelfetiyê qayyum tayin kiribû, di derheqê qayyum de jî di derheqê qayyum de jî çi dibêje Devlet Bahçeli? Divê serokên şaredariyan yên ku ji kar hatine dûrxistin baweyekî bi sebir li bendê bin ku pêvajoya hiqûqî bi dawî be. Yani divê pêvajoya hiqûqî bi dawî be, eger îcab bike hûn ê dîsa vegerin ser karê xwe. Ez bawer dikim Devlet Bahçeli divê derê de îşaret dide ku eger berxwedan çêbe, tekoşîn pêş keve, milletê Kurd şaredariyê xwe dikare bi dest bixe. Wê demê eger şaredariyê xwe bi dest bixe, însanên weke Devlet Bahçeli, Tayyip Erdogan rabin bibêjin erê me demborî ew ji wezîfê girtin, me lêkolîn kir, tiştekî pir mezin tune ye, ev şaredarê me dikarin vegerin ser karê xwe. Aynî weke wanê. Ev gelekî mühîm e. Yani Devlet Bahçeli vê derê îşaret dide ku di encama tekoşînekî de ew dikarin rêyên qanûnî bibînin ji bo ku şaredar vegerin ser karê xwe, qayyum jî vegerin malê xwe. Niha em cî bidin bersiva Ahmet Türk ka ew çi dibêje? Yani ez bînim bîra we Tayyip Erdogan hefteya pêş me çi dibêje? Rojevekî çawa ew ê îlan bike, tiştê nû dixew min hefteya pêşiya me. Ka em binêrin çi ye? Di derheqê Kurdan de ye, di derheqê tiştekî din de ye, em tam nizanin. Ama şik û şüpha me heye ku di derheqê İmraliyê de pêşketinekî çê bibe. Êdî çi ye em nizanin. Ahmet Türk bersiv da Devlet Bahçeli. Hevşaredarê Mêrdînê Ahmet Türk daxuyaniya Devlet Bahçeli nirxand got bi tehdîtan, bi gef û guran, bi qayyuman diyalog nabe. Kes nikare me istismar bike, Kurd îro polîtîze bûne, Kurd dizanin çi dixwazin. Ahmet Türk wiha qise kir, em dixwazin jiyanekê bi rûmet misoger bikin bin garantiye. Bi salan em ji bo vê tê dikoşin, em bi rastî jî xwe mecbûr dibînin pêdiviya me bi her jûre înîsyatîfên ku Tirkiye ji vê kaosê rizgar bike heye. Ji bo me ya giring ew e atmosfera diyalogê ava bibe. Eger ev yek pêkan be, mümkün be, em li virin ku bi hemû aliyên siyasî Tirkiye re bicivin, bara baxfin bikevin diyalogê ji bo çareseriya pirsgirêkê em di nava xwe de li formûlekê bigerin bibînin. Eger bi rastî jî sibê bi pêkanînên xwe ji bo çareseriya pirsgirêkê ji bo sibaroja demokratîk bixebitin, em ê bi birêz Bahçeli re jî hevdîtinê bikin elbet. Ji ber vê yekê tu kes ne di wê rewşê de ye ku me istismar bike. Yani me bikarbîne yan jî me bixapîne. Di wê manê de dibêje. Kurd îro milletekî polîtîk e, Kurd dizanin çi dixwazin, Kurd xwedî wê hişmendiyê ne, xwedî wê hêzê ne ku tê bigihêjin kîjan projeyekê demokratîk e, kîjan proje bi kêrî wan tê, fayda wan tê de heye yan tune ye. Metin destê xwe dirêj kiriye, lê di destê wan de dar çû heye, bi destekî bi dar û çû tên, di destê din de jî destê xwe dirêjî me dikin, dibe bi vî şeklî nabe, pirsgirêk bi vî şeklî nayêne çareserkirin, werin darê di destê xwe de dayinin, paşê destê silavdayînê dirêjê me bikin. Em jî amade ne bi destê xwe em nêzê we bibin, destê we bigirin. Yani bersiv bidin we bangê we yê diyalogê. Di vî warî de em siyasetê li gorî daxwazên gelê xwe dikin, em guh didin daxwazên milletê xwe, em dibin bandora tu aliyekî de ninin, em ji bo daxwazê gelê xwe bi cih bînin tê dikoşin mücadele dikin. Armanca me ne meqame ne kursî, armanca me ew e gelê me bigihêje aştiyekê bi rûmet, bi giştî hikûmet polîtîkeyekê Kurdan ya ku bêdeng bike, polîtîkaya ku Kurdan bêdeng bike bitirsîne dişopîne, masayê hevdîtinê
gelo ve çabe ve tişteki li ser masî hebe yan tune be li ser masî eger valahi hebe ijapna kemeru bağ fecî wext wanda dike divê em ê bi demêra vê yekê bibînin niha dem ew deme ku dewlet Bahçelî xwe îspat bike. Gotinên Devlet Bahçelî bêhurmetî bû li gorî min li hember milletê Kurd. Hebûna milletê Kurd înkar dike, daxwazên milletê Kurd ji nedîtî vetê, pîlan û projeyên Kurdan tune dihesibîne, qîmetê nade projeyên Kurdan, daxwazên Kurdan, heye tune dewleta Tirkiye, heye tune serdestiya milletê Tirkiye li cem wan. Bi vî şeklî ne diyalog dibe ne biratî dibêje. Axaftina Ahmet Türk jî di vê çarçovê de ye. Tuncer Bakırhan em binêrin ka çi dibêje, ew jî koma Partiya Dem Partî li Kurdistanê civîna xwe pêkanî îro, ne li meclîsê bû. Ji hemû partî li meclîsê dipirsim dibêje Tuncer Bakırhan. Bila Kurd êdî çi bik? Dem Partî civîna koma xwe ya meclîsê li ber şaredariya bajarê mezin ya Merdînê pêkanî, hevserokên giştiyên Dem Partî Tulay Hatîmoğulları û Tuncer Bakırhan tevlî bûn axifîn. Tuncer Bakırhan bi bîranî ku Devlet Bahçelî destê xwe da bû wan û got desthilat dibêje destê xwe dirêj dikim lê li aliyê din zilmê pêktîne. Ev xelkê me dê çawa ji we bawer bike, dê çawa ji dilbûna xwe yani ji dilê xwe silav bide we, bersiv bide we, yan jî çawa dikare bawerî bi samîmiyeta we bîne. Me destê wan girt lê destê wan ji bo qayûm bû, wan niyeta xwe ya rast eşkere kir ji xwe bi pêkanînên xwe. Ji hemî partiyên li meclîsê dipirsin bila edî Kurd çi bikin, çi ji destê wan tê. Bi tecrîdkirina Abdullah Öcalan ya li İmraliyê, bi tecrîdkirina Dem Partî ya li meclîsê aştî çê nabe dibêje Tuncer Bakırhan. Ji ber diyalogê dibe direvin. Erdoğan dibêje birayê min ên Kurd muxatabin lê qayûman datîne ser îradeyê gelê Kurd. Ji ber diyalogê direvin çimkî diyalog nîşan dide ka kî aliyê çareseriyê ye. Eger müzakere bikin jî wê rastiya wan derkeve holê. Em wekî her demê îro jî ji bo çareseriyê amade ne. Di destê me de kevokên aştî hene lê di destê wan de jî zulm qayyûm heye. Wan kemîn daniye ber hêviyên gel ên aştiyê. Qayyûm tayin kirine. Rêzê li îradeyê gelê Kurd nagirin. Em bang li wan dikin werin hurmet nîşanê vî milletî bidin, qayyûmên xwe vekişînin. Em serî li ber we natewînin, em ê ji bo zimanê xwe, ji bo nasnameya xwe, ji bo jiyanekê birûmet em ê li ber xwe bidin. Hevseroka giştiya Dem Partiyê Tulay Hatîmoğulları jî axifî, ew jî li wê derê bû, da zanîn ku bersiva herî baş ya ji bo qayyûman çi ye berxwedan e. Eger em tê nekoşin wê qayyûman dayînin ser hemû şaredariyên me. Ne tenê şaredariyên Dem Partiyê, hemî şaredariyên din ên CHP jî wê werin desteserkirin dibêje Tulay Hatîmoğulları. Fikrê wan bi vî şekliyê hevano. Niha hûn jî fikrê xwe binivîsînin ka ez binêrim. Min ji wara lînk şantiye heta niha hevalekî tevlî nebiye. Ez dibêjim carna hûn tevlî bin, fikrê xwe bibêjim baş e. Vê derê tenê min nedin axaftinê, hûn jî werin axaftina xwe bikin, fikrê xwe bi me re par vekin hevanino. Ez binêrim li Kurdistanê wekî din çi heye? Li Batmanê anha serhildan heye, bi hezaran kes di nava meşê de ne, mîtingê de ne, heta serê sibê jî ew ê nesekinin. Li xelfetê jî bi aynê wê meş mîting dewam dike, gel li ber xwe dide, dibêjin em qayyûma nas nekin, em ê li ber xwe bidin. Ev tiştekî baş e. Niha encama hilbijartinê li Amerîkayê kengê derdikeve ez merex dikim.
6 saat maye ji bo encamê hilbijartinê diyar bibe. 6 saatê din hêdî encam diyar dibin. Heta vê saetê jî em nikarin tiştekî bibêjin derheqê encaman de. Belkî dîmena de wan rast hatine keçeke Kurd ya Êzidî dîsa hate rizgarkirin ji destê Daişê û vegeriye Herêma Kurdistanê cem malbata xwe. Ev tiştekî baş e. Dîmenên gelekî hestiyar hebûn. Navê keşkê Asiye Kemal e. Ji aliyê Daişê ve hatibû revandin. Merasimekê hate li darxistin ji bo anîna wî. Asiye Kemal di sala 2014 de dema ku Daeş êrişê Şengalê kiribû hatibû revandin. Wê demê 16 salê bû. Wextê ku tê cara ewil bavê xwe dibîne diçe xwedavêja hembêza bavê xwe ev dîmenên gelekî hestiyar bûn. 10 sal derbas bû. Em dîsa dewleta Tirkî sûcbar bikin ya rastî jî ew e. Dibêje keça Kurd di 10 salên dawiyê de ez gelekî westiyam. Li hemberî min gelekî xirab tevgeriyan. Piştî 10 salan be jî dibe ez îro kêfxweşim rizgar bûme û dibe nizam çi bêjim. Welhasil kêfxweşî xwe tîne ziman. Ka ez dîmenê wî nîşane wedim ya. Dîmen nîşane wedim. Dîmen xwazî em bibana şahidê dîmenên bi vî şiklî daîma. Ev dîmenên jina Êzidî ye dema ku tê rizgarkirin ji destê Daişê tê ku wê hembêz dike jî bavê wî. Piştî 10 salan ev dibînin. Em dibên li aqibet bi ser hemîn wan be hêç hatina revandin. Dawî li vê xeberê we. Wextê çûye 16 salê bûye. Mi dengbirî baştir bû. Mesele bi vî şiklî ye hevanno. Niha ez werim cem we. Ez vê bigirim idî. Tamam. Niha ez werim cem we. Dersim çi dibêje? Dewleta Tirkiyê xwe li hember me ji bo şerekê hazir dike ji bo wê jî mehtezî dike bi van erê. Dewleta Tirkiyê xwe hazir nake ji ber ku tam di navenda şer de ye. Anha di van saetan de jî dronên dewleta Tirkiyê, balafirên dewleta Tirkiyê li ser Kurdistanê digerin, cih tespît dikin û dixwazin êriş bikin. Suîxastan pêk dinin li hember kesayetî û şexsiyetên Kurdan li Başûrê Kurdistanê li Rojavayê Kurdistanê. Dewleta Tirk di nava şer de ye. Şik û şüpha metine ye. û tu carekî mirov xwe bernede rehabet bila tu nebe. Saîd Erener roja yeketiyê ye dibêje.
Çiya agri Mali Agipter dibêje Melekê Tewûz bila Melekê Tewûz bê dijminê te Melekê Tewûz bila bi dijminê te vede îşellah dibêje. Gotinek balkêş e. Rewş bi vî şeklê heva ez dirêj nekim û ez xatir ji we bixwazim. Ez biçim hinek amedekarî bikim nûçeyên deqeyên dawî wê çêbin. Eger tiştekî çêbe ez paşê ji we re pêşkeş dikim. Baş e? Bi heviya rojên xweş azad bimînin di xweşiyê de çi dikim bikim bila bedewbe. Dem baş.